Li ser derbasbûna hey salan li ser terorkirina xebatkar Mehmûd Walî bila ez vê babetê li gel her du mêvanê xwe birêz Hisên Meşkînî û birêz Se'dûn Şêxo gotobêj bikim. Her du mêvanê min jî siyasetmedar in. Ez ê destpêkê de biçim cem birêz Se'dûn. Birêz Se'dûn hevdema te baş be. Spas ku tu îro mêvanê me yî. Destpêkê de eger tu ji me re behsa kesayetiya Mehmûd Walî bike. Mehmûd Walî kî bû heta ku ji aliyê PYD'ê ve hate terorkirin? Kerem bike. Birêz Se'dûn, eger tu dengê me dibihîze, îro hey sal li ser terorkirina Mehmûd Walî re derbas dibe. Mehmûd Walî kî bû heta ku li ser destê PYD'ê hate terorkirin? Destpêkê ji me re behsa kesayetiya wê bike, kerem bike. Spas. Sifar baş ji te û temeşevanê ar kirin. Belê îro heyşt sal derbas dibe li ser wê roja reş, roja bîstê meha niha 2012 de gê Mehmûd Walî bavê jandî li ser destê Zilamekî rejîma Sûrî hat gulebarankirin û şehîd ket. Mehmûd Jandî bavê Jandî ew ew xortê Kurd bû ê gi ji xortaniya xwe de bi behwer bû bi pirsa miletê xwe, behwer bû bi mafê miletê xwe. Behwer bû bi xebata aştiyane di ber pirsa miletê xwe de, ji ber vî hawî destpêka emrê xwe di derbasî nav refê tevgera kurdî bû û di hundirê tevgera kurdî de xebat kir ji bo pirsa miletê xwe, miletê kurd. Birêz Birêz Se'dûn te got hat armanckirin li ser destê rejîma Esed hat terorkirin ya li ser destê PYD'ê hat terorkirin? Te got li ser destê rejîma Esed. Wexta gi bavê Jandî şehîd ket wê çaxê rejîma Sûrî û PYD'ê her du wek desthilat bûn di bajarê Serêkaniyê de, di devera Serêkaniyê de. Ji ber vî hawî yanî xwîna bavêjan dî di stê her du desthilata de ye. Ya kê biryar stend, kê ew biryar cî bi cî kir, îca rejîma Sûrî û PYD ew ew zanin vê pirsgirêk. Yanî bi biryara rejîmê û li ser destê PYD hat terorkirin. Eveya eveya wê rojê tê xuya bibin û û PYD karê berevaniyê di ber xwe bike û xuya bike û zelal bike ji cehda kurdî re, ji ehlê Serêkaniyê re, ji miletê kurd re, ji Kurdistana Sûrî nû destê wî di xwîna bavê jan dî tune ye. Bes wê çaxê ew bi îtîbar her du rejîma Sûrî hîn di bajar de hebû û PYD jî wek desthilat bû û hevdû re alîkar bûn di her karî de. Yanî Kesayetiyek wek bavê Jandî rejîma Sûrî bê ulmê PYD'ê nikare wî bikuje û ne PYD bê rejîma Sûrî kare wî bikuje. Ji ber vî hawî min got li ser destê zilamê rejîma Sûrî. Bes berî berî gi bavê Jandî bê kuştin bi zêdeyî mehekê bavê Jandî bi destê alîgirê hevalê PYD'ê hat îxtîtafkirin û ew birin dervî bajarê Serêkaniyê û lêxistinek tund lê kirin ji mirinê rêzgar bû. Û tevî vî hawî jî. Bavê Jandî ma li ser xebata xwe û berdewam kir heta roja bîstê meha niha. Ji ber kar û xebata wî ya berdewam ji aliyê PYD'ê bi biryarek rejîmê û li ser destê PYD'ê hat terorkirin Mehmûd Walî. Biçim cem mêvanê xwe yê din Birêz Hisên Meşkîn ew jî siyasetmedar Birêz Hisên hevdema te jî baş be. Yanî çendîn serkirdeyên ENKS'ê Li ser destê çekdarên PYD'ê hatin armanckirin, hatin terorkirin. Yanî armanc û mebesta PYD'ê ji terorkirinê çi ye? Dixwaze çi nameyekê bigihîne? Tevgera Kurdî, serkirdeyên ENKSê bi kiryarên bi vî rengî. Ji we re û ji mîvanê we re mamoste Sadûn re bi rastî Birêz ez Husên. dixwazim yanî bi kurt Hesen elo elo ez dengê min tê we? Birêz Elo. berdewam ke bi birêz Husên dengê te digihêj min. A belê. Bi rastî bavê Candî û ew kesê jiyana xwe ji dest dan. Ev kesana ji ber ruhê kurdayetiyê, şoreşa xortê kurd bûn. Ew ruhê kurdayetiyê wan re bû ji ber vî hawî ew trol kirin. Ez karim ser bavê Candî bêjim. Ji ber ez di sûret de bûm, hevalê min û hevalê xebatê bûm, bi hevdûr kar dikir û berî jiyana xwe ji dest bide me telefonî min dikir, em bi hevdûr diaxivîn. Piştî telefona xwe danî kêmî deqakê hat kuştin. Bavê Candî ji xêrî revandinê, wexta wî revandin, Sê cara wî tehdîd kirin, gef danê em ê te bikujin. Hevalê kadirê pkk bi alîkariya hevalê wan î PYD ji Serêkan kesî Serêkaniyê hat kuştin bi biryara rejîmê û hevalê dinê jî wilo hatin kuştin. Ez karim beya bêjim. Ez yanî û yê miteekid im jî ka ji destê kadirê pkk û bi alîkariya kesî Ji ber ji çi hat Serêkaniyê terorkirin? Ji ber çi hat terorkirin Mehmûd Walî? Sedema terorkirina Ji wî ber çi bû? ji ber Yanî çima sembolek tirsî li ser bû. wan dirûst dikir heta ku hat terorkirin? Ji ber sembolek bû. Sembolekî kurd bû. Sembol bû ji xortan re. Şoreşvan bû, kurd bû. Ji ber ew ew ji ruhê kurdayetiyê pir ditirsin. Belê, Birêz Hisên, niha gelek dose hene. Em bêjin diyardeya binçavkirina zarokên biçûk. Li ser destê pkk ciwanên şoreşger yên bi ser pkk ve her wiha revandina law û keçên Kurd li Rojavayê Kurdistanê heta niha jî berdewamên malbatên wan daxwaza vegera zarokên xwe dikin, çarenivîsa zarokên xwe bikin, bizanibin li kû derê ye. Her wiha doseya girtiyan û eşkerekirina û em bêjin diyarkirina çarenivîsa gelek serkirdeyên Kurd yên ENKSê heta niha çarenivîsa wan ne diyar e. Ev hejmara doseyên ku heta niha em bêjin mieleq mane nehatine çareserkirin wê bi çi rengî bandorê li danûstandinên Kurdî bike û piştre li ser yekrêziya navmala Kurdî bike. Li gorî nerîna te. Belê, bi rastî ev pirsek gelekî giring bû. Yanî hege ev çi guftugoyê çêdibe, çi yekîtiyekê çêdibe, hege çi çêbibe, ev hevpeyvînê çêdibe, merceyeke çêbibe lê veger tu carî ne xwîna zarokê me û ne kes ew kesê ew hatin kuştin bi destê wan, evanê hanê namirin sibê wê kişt dadgehê. Ev kesana hatine devera me ji bo qediya kurdî têk bibin. Zarokê me bê xwendin mane, wan direvînin, dişînin çiyê, bi kuştin didin, goristan ji şaristanan meztir kirine. Derbasbûna Serêkaniyê û Efrînê wan destek da Tirkî ji ber sûretê Abdullah Ocalan her roj du roj ser sînor re dikirin. Sembolê me yî serkirdeyê yê şoreşê bi tevayî ê kuştin û ê girtin û binçav kirin û heta niha li wan derneketin xwedî jî. Yanî êm bi xwe baweriya min nayê tu yekîtî di ortama wan çêbibe. Lê ge çêbibe jî xwîna zarokê me bi rastî nare yanî xwediyê vê xwînê hene. Ê baş piştî yekrêziyê bi nerîna te wê çawa ev hejmara doseyan yên ku niha min ameje pê kir wê werin çareserkirin bi nerîna te? Gelek Yani gelek çi ji her du rê hene aliyên yanî Kurdî tê xwestin piştî ku her du alî bigihêjin rêkeftinek giştî yekrêziya navmala Kurdî çêbibe, rêveberiya Kurdî ya nû wê çawa teamilê li gel van doseyan bikin? Bi rastî ez li vê pirsê pir ecêbayî dibînim yanî yekrêziya mala Kurdî ew bi xwe nabê em Kurd in yanî. Ew ajenda ku wanî Kurdî tune ye wê çawa rêz tê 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 bi yekî re bide û bistîne ne dibê ez ne Kurd im. Di serkirdeyê wan dibêjin qediya Kurdî Doza Kurdî me avêtiye, em ne bi ne pê re ne. Tişkî yanî ew bi xwe vê tuhmê naxin stûyê xwe. Çawa em wan dibînin Kurd ez nizanim yanî. Ew dibê em ne Kurd in. Ew ew yanî ew bi xwe xwe dinabînin ew fikrê qewmî Kurdî di xwe dinabînin. Em çawa yanî em ê çawa wê re êkrêziyê çêkin ez nizanim. Bes ez karim yanî meselek ereba heye dibê el heyy ebqa min el meyit. Ez dixwazim vê gotinê bi rastî divê ez ez yanî dirya were ez bêjim. Bavê Candî wî qelenê xebata xwe û karê xwe da. Lê zarokî malbata wî îro di rewşek gelkî xerab de ne, kesekî li wan nenerîye û bi taybet encûman. Belê, ez xwazim heman pirsyarê, belê, ez xwazim heman pirsyarê ji mêvanê xwe Se'dûn Şêxo jî bikim. Birê Se'dûn, heman pirsyarê arasteyî te arasteyî te dikim. Piştî ragihandina yekrêziya nav mala Kurdî, her du aliyên Kurdî wê bi çi rengê teamlê li gel van doseyan bikin? Wek mîna terorkirina serkirdeyên ENKSê, çendîn serkirdeyên ENKSê hatin terorkirin ji aliyê PYDê ve. PYDê gelek komkujî di derheqê Kurdan de encam dane. Çawa malbatên qurbaniyan wê werin qerebûkirin, zarokên revandî wê bi çi rengî werin vegerandin ji bo malbatên xwe ku her berdewam em bêjin kes û kar û malbatên revandiyan dema ku beşdariyê di bultena arkê dikin daxwaza wan herdem ew e ku çarenivîsa zarokê wan were diyar kirin, car din vegerin hemêza dayik û bavê xwe. Bi nerîna te ev dosyayê çawa were çareserkirin û ji ber çi heta niha Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Kobanê em bêjin diyardeya binçavkirin û leşkerkirina zarokan çareser nekiriye, tevî her car soz dide dibêje ew ê vê doseyê çareser bike lê heta niha nehatiye çareserkirin ev dose. Sedema vê yekê çi ye? Kerem bike. Baş. Diyaloga Kurdî-Kurdî û yekrêziya mala Kurdî miletê Kurd li Kurdistana Sûrî hêviyek gelkî mezin li ser girê didin û em jî tev giş û cehda Kurdî giş ro bi ro dişopîne vê diyaloga Kurdî. Di van heşt salê çû de gelek dosye Wek te kerem kir muelleq manê, dosya zarokê tên îxtîtafkirin û dibin eskeriyê, dosya kesê hat kuştin, dosya. Kesê hat îxtîtafkirin û wenda bûn heta nuha nexuyanê. Yanî em em bihêvînê piştî Yekîtiya Mala Kurdî sazînî taybet, lîcanî taybet ê mafê merova di vî warî de Karê wan e gi van dosyana gişî bişopînin û malbatê şehîda û ê hepsiyê wenda zarokê gi hatin revandin giş dosyê wan û rewşa wan çareser bibê û xuya bibê wê Rast e, ew wexta ga û zarok vegerin hemêza ca xwe û bavê xwe wê gelekî xweş bi wê kefa wan were. Ev malbatê şehîda ê wek bavê jandî ew jî bi deha hene di Kurdistana Sûrî. Wexta ku xuya bibe kî çilo birya kê biryar stend û kê biryar bi cî cî kir wê bigê Malbatê wan wê bigihîjin beşekî ji mafê xwe û wê rehetiyek li cem wan çêbibe û eveya wê bibe bingehek ji baweriyê re di cehda kurdî re ew a em pêwîst e û em bi hewceta wê ne ji bo pêşeroja miletê me. Di Kurdistana Sûrî. Belê zor spas ji bo her du serkird siyasetmedarên Kurd birêz Hisên Meşkînî û birêz Se'dûn Şêxo. Hûn îro mêvanê me bûn zor spas li ser axaftinên we.